روش باش هوالین هجا تماشاوالین برومت امیرو دیسا لسر اکرانین آروار تیوی به هورنه ایرو ججنه قربانه از سری دا ججنه همو عالما مسلمان پیروز دکم و به طایبتی جی ججنه گلی کرد یه اولدار پیروز دکم جشن روژن تایبتن بگمان جشن نتوی هنه جشن اولی هنه جشن نتوی زیدتر بوات هنه جبر کد روژن جشن نتوی ده بیارین گرین قومینه جبر وی که جو که جشن هاتنه دیار کرن و تنه پیروز کرن مثلا دیروکا گلی کرده جشنا نوروزه خودی واته که پر گرینگه دیروکا ویدی چه حیا نزدیک 3000 سال بری لیبلی جشنین اولیجی گرینگن اول جبو انسانان وکه هزه بگمان جور به جور باوری هنه herkes خودی باوریه کیه و پر کشی لسر آخا جهانه بی باورینه یعنی بی باوریا اولینه بلو بیشم بگمان herkes باوریا خواه به جور تشتاتینه لیبلی باورین اولیجی هنه باورین اولی دما کو مروواهی دست بکریه حیان نها باندورا خواه با آوه که زنده لسر انسانیت مشاندیه و هجی باندورا باورین اولی لسر انسانیت و دوام بکه چندی وان سالین داوی یعنی هم بیشین و 100 سالا داوی ده 100 سالا 21 زیادتر کسین بی‌باورین اولی یعنی جوان را بیشین آتئیست زیاده ببینجی evnay واتهی کو باندورا باورین اولی لسر انسانیت راب او وکه پارچه که جیانا مروواهیه باوریا اولی یعنی جی باورین اولی هم بیشن لی مخابن باورین اولی هر دم وکه حاجته که سیاسی جهاتیه بکار آنی همو باورین اولی وکه حاجته که سیاسی هاتنه بکار آنین و دنه بکار آنین yani dema mirov li dîrokê binêre yani mümkün e ji bo baweriya êzdîtî baweriya kevin ya Kurdan ya Farsan ya gelin met weke haceteke siyasî nehatibe bikar anîn lêbelê her sê olên bi taybetî sê olên semawî yani Yahuditi, Hristiyani u Müslümanti ev her se olji de despeka xwede jî piştre jî her dem weke haceteke siyasi hatiye bikar anî heya niha jî binêrin dewleta İsrail ola Yahuditiye weke haceteke siyasi bikartîne çekirina velatê İsrail, çekirina devleta İsrail ya piştî şerê cîhanê yê duyem dîsa bi rêya ol hatiye çêkirin. Li İsrail merû binêrin ji cur be cur milletan, ji cur be cur netewan insan hene hemû jî xwe weke İsrailî dibînin. Ji ber ku Yahudî ne. Yani biraya olê milleteke hatiye çêkirin, neteweyeke
hatiye çekirin u ev ol veke haceteke teb karani. İroji veke haceteke herkes de bine ku teb karani. Hristiyani cuvuluye. Yani ola ambejin ya Kevin Yahuditi peşra Hristiyani derdikeve evji ji rojilata navîn derketiye Kudüs veke cihê qedîm yê Hristiyaniye ola Hristiyaniye jî dema destpêkê derdikeve weke haceteke siyasî ji alî Hazreti İsa û hawariyê wî ve nehatiye bikaranîn. Lêbelê piştre ola Hristiyanî weke haceteke siyasî hatiye bikaranîn. Mesela İmparatora Roma li dij İsa û hawariyê wî şer kiriye yê ku İsa darizandiye jî İmparatora Roma'ye yê ku li hember hawariyê İsa jî şer kiriye wan girtiye kiriye zindanan hineka darizandiye dîsa İmparatora Roma'ye lêperê piştre 300 sal şunde yani 300 sal piştî darizandina Hazreti İsa û hawariyên wî ku hatine zindan kirin hatine darizandin İmparatora Roma ola Hristiyanî ji xwe re weke oleke fermî qebûl dike wê weke haceteke bikartîne. Yani ew ola ku li dij şer kir yê ku olê afirand Hazreti İsa darizand dîsa İmparatora Roma bû lêbelê 300 sal şunde İmparatora Roma ola Hristiyaniyê qebûl kir yani weke oleke fermî qebûl kir û wê olê jî ji xwe re weke haceteke siyasî bikar anî û emrê xwe dirêj kir. Temenê xwe dirêj kir. İslamiyet jî wilo ye. Yani dema İslamiyet derdikeve İslamiyet weke haceteke siyasî destpêkê nehatiye bikaranî. Lêbelê piştre piştî Hazreti Muhammed û kesên ku wê demê li dora wî bûne şunde yani takriben derdorên nîzîkî 7 sal 8 sal şunde ola İslamiyetê weke haceteke siyasî hatiye bikaranî. İşte dîroka İslamiyetê merû dinêrin ji xelîfeyan dest pê dikin ew xelîfe ola İslamiyetê ji xwe re weke haceteke siyasî bikartînin da ku temenê dagirkeriya xwe dirêj bikin. Wahya îro jî berdewam dike. Yani em roja îro binêrin çawa ku Yahudîtî weke haceteke siyasî tê bikar anîn ola cihûyan em bêjin Yahudîtî her wiha Hristiyanî jî weke haceteke siyasî tê bikar anîn weke numune em bêjin mesela Vatikan xwedî hêzeke siyasî ye her wiha lêbelê dîsa jî aliyê manewî yê Vatikan heye. Ama merû li Donald Trump binêrin weke serokê Amerîka ew jî xwe weke rêberê ola Hristiyaniyê dide nîşan kirin û ji xwe re ola Hristiyanîzmê weke haceteke siyasî bikartîne. Ola İslamiyetê jî alî pir derdoran ve weke haceteke siyasî mixabin tê bikaranîn. Yani di serî da dema merû binêrin li rojhilata navîn yê ku herî zêde dewleta herî zêde olê weke haceteke siyasî bikartîne yek jê dewleta Tirk e. İran jî bikar anî bikartîne hemû welatên Ereban da ola İslamiyetê weke haceteke siyasî tê bikaranîn lêbelê bi awayeke herî xirab ola
İslamiyet'te ji aliye devleta Türk ve veke haceteke siyasi tepkarani. U bu taybeti ji 2002 vir ve ku AKP hatiye ser hüküm emdinerin ola siyasi ola İslamiyet'te veke haceteke siyasi daha zinde, daha aktif tepkarani. AKP despeki veke partiyeke muhafazakar libeli zêdetir aliye wî liberal peş bû derket. Yani 2002'da dema AKP bu deslatî gir destê xwe li Tirkiye weke partiyeke muhafazakar libelê zêdetir aliye wî liberal peş bû. Ev heya salê 2010, 2011 devam kir. Ji 2012 şunde AKP taybeti zêdetir bu partiyeke muhafazakar û ola İslamiyetê ji xwe re weke haceteke zêdetir siyasî bikar anî. Ne tenê li ser axa Tirkiye û her wiha Kurdistanê di hemû rojhilata navîn da AKP ola İslamiyetê ji xwe re weke haceteke siyasî bikar anî û heta hêjî xeyalê Recep Tayyip Erdoğan heye ku bi xwe bibe xelîfe. Çawa ku di dema Osmaniya da hilafet hebû, padîşahê Osmaniya her wiha xelîfe bû, xelîfe jî tê zanîn weke serokê hemû alema Müslüman tê zanîn, Erdoğan dixwaze wilo bibe. Yani dixwaze bibe weke xelîfe. Ji ber vê yekê jî zêdetir olê weke haceteke siyasî bikartîne. Lê Recep Tayyip Erdoğan wê negihêje vê armanca xwe. Ji ber ku dema Osmaniya da em bêjin raqîbê İmparatora Osmaniya tune bû li rojhilata navîn. Yani welatên Ereba di aliyê siyasî da, di aliyê aborî da zayıf bû. Qels bû. Ji ber vê yekê jî İmparatora Osmaniya karibû bandorê serwan da çêbike û hilafet jî girtibû destê xwe weke serokê hemû alema Müslüman dikaribû tev bigere. Lê belî niha ne wilo ye? Niha welatên Ereb di aliyê aborî de jî, di aliyê siyasî de jî di bin bandora Tirkiye da nînin. Bi taybetî di aliyê aborî da ji Tirkiye zêdetir xwedî hêzin. Ji ber vê yekê jî Erdoğan çiqaçî bixwaze nikare xwe weke xelîfe îlan bike. Yani dikare xwe weke xelîfê Tirkiye îlan bike. Niha jî zaten meru çi jê re bêjin serokoma çi bêjin xelîfe Recep Tayyip Erdoğan. Firq nake. Lê belê esas wateya xelîfetiyê ew e ku ji hemû alema Müslüman re serokatiyê bike, ew jî nemimkün e. Yani serî de Suudi Arabistan weke raqîbê Türkiye bi taybetî raqîbê alema Müslüman ya Sünniye. Ji ber vê yekê jî Tirkiye çi dike bila bike nikare weke İmparatora Osmaniyan hilafetê îlan bike, serokê komara Tirkiye jî weke xelîfe îlan bike. Ama xeyaleke wilo yê Recep Tayyip Erdoğan heye. Hevalên hêja yani îro bernama ku ez dixwazim mixwase çê bikim bêguman ne derbarê olê de bû. Ji ber ku îro cejna Qurbanê ye bi vê vesîleyê mixwast çend gotina jî derbarê olan da. Esas ez dixwazim derbarê Rojava Kurdan da hin tişta bêjim. Yani yê ku rojevê dişopînin dizanin. Lê belê mixabe piraniya Kurda jî rojevê bi awayeke zinde naşopînin. Yani ji wê derê çend gotina dibîzin, ji wê derê çend gotina dibîzin pir kes sên me, Kurdên me nikarin ew tiştê ku dibehîzin hemû muhasebe bikin, analiz bikin û sentezeke jî çê bikin. Yani
مرا تشتا گهدار کرد چوا هات گوهیمه دبی مولو قبول نکن دبی مولو باور نکن جور بر جور چفکانیان ام آگاهیان دگرن و دبی موان آگاهیان بینین گل هف جوان آگاهیان به توایی سنتزه که در بخور analize که راست چه بکن مثلا درباره روژاوا دا پرتشتی گوتن yani hin derdor hene bir rastî dema meru wan godar dikin meru dibêjin gelo ev ser heyvê jiyan dikin yani ne ku em bêjin li Avrupa li Amerika dervey Kurdistanê dervey rojhilata navîn jiyan dikin zêde xebera wan ji agahiyan tune meru dibêjin qey ev li ser heyvê jiyan dikin tew qet xebera wan ji rastiyê tune. Mesela hin derdor bi taybetî dibêjin yani hêjî yani ji vir em bêjin şeş mehberî saleke berî bigotana mera dîsa walte diday. Lê berî hêjî dibêjin mesela li Rojava şoreşeke pêk hatiye. Hêjî tê gotin ku Rojava xwedî desthilatariyeke xweser e. Halbuki tiştekî wilo tune. Yani ev salekiye taybeti merutkarın bejin saleki serra derbas buydu hedi le Rojava edi xweseri nemaye. Ha ji 2012 şunde heya 2005 rêvebiriyeke xweser hebu ew rêvebiriya xweser cor be cor sazî ji xwe re çêkiribû dezgeh çêkiribûn ew hemû ji ortê ranebûye. Hê merûd karin bêjin saziyên berdewamiya rêvebiriya xweser li Rojava hene sernigan e. Lêbelê nayê wateyê ku ew ê xwe biparêzin. Pêvajoyeke dest pê kiriye pêvajoya entegrasyonê. Yani li gorî hin kesan entegrasyon weke bêjin xweserî tê dîtin. Halbuki esas wateya entegrasyonê entegrebûnê ne xweseriye. Wateya entegrasyonê helandin e. Yani mesela li Avrupa jî hemû welatên Avrupayê siyaseteke entegrasyonê dimeşînin. Çawa dikin? Kurd, Türk, Arab, Rus ji cur be cur welatan insanên ku hatine welatên Avrupayê her welat dixwaze wan entegre xwe bike. Yani bi wan zimanê xwe bide fêrkirin, jiyana xwe bide fêrkirin, dîroka xwe bide fêrkirin ku ew insan bikaribin bibin beşeke civaka van welatan. Mesela Fransa, Almanya, Belçika, Hollanda, İngiltere û her wekî yani her welat siyaseteke entegrasyonê dimeşîne da ku ji cor be cor civakan kes hatine van welatan li vê derê nebin problem, nebin pirsgirêk fêrî jiyana vê derê bibin û entegreyê vê derê bibin. Entegrasyon ev e. Yani di nava van civakan da tu bihellî ama bêguman hin taybetmendiyê xwe jî biparêzî. Yani siyaseta ku welatên Awropî dimeşînin entegrasyon jê ra dibêjin nabêjin bira Türk bêjin em Almanin, Fransızın yan Kurd bêjin em Almanin, Fransızın, Belçîkî ne Holandî ne na. Dibêje bêj tu Kurdî lêbelê li gorî jiyana me divê tu tev bigerî. Li gorî qanûnê me tev bigerî. Zerarê nedî qanûnê me, zerarê nedî jiyana me, zerarê nedî civaka me. Entegrasyon oloye. Eger li Rojava pêvajoyeke entegrasyonê dest pê kiriye tê wê wateyê ku Kurd di nava civaka giştî ya Sûriyê da bêne helandin. Lêbelê taybetmendiya xwe yani weke Kurd nasnameya xwe biparêzin. Ew tiştekê din e. Anha ew pêvajo li Rojava dewam dike. Hevalên hêja. Yani kes dibê xwe nexapîne li ser heyvê jiyan neke
نبیجه لروجاوا هی ریوبریه که خسر هیه و او ریوبریه خسر و خواب پاریزه چند هر سازیین دما ریوبریه خسریه دا مانه او جی هدی دکبن بن باندورا هتشی از سیاست کنها لروجاوا دمشه لسوریه دمشه وکه پارچه که پارادیگمaya لدش کردا نهاد مشه دبینم مثلا پارادیگمaya که گشتی هیه لهمبر کردا دمشانdı اجر ادویجم پارادیگمaya بربریا گله که به ناو بربری هنه هم دبیجم کس دبیجم بربری بربر لیبلی گله که لمغربی جیاند که دناوا به تایبتی دناوا سه ولاتین مغربی دا پرچه بونه گلی بربر جزایر تونس و ماروک به ترکی جراد ویژن فاس دناوا وان سه ولاتان دا گلی بربری هاتیه پارچه کرن لیبلی دو تو ولات اکیده هزه که بربرا تونه نه هزه که وانا سیاسی هی نه هزه که وانا لشکری هی نه هزه که وانا آبوری هیه بربر هنه که وانش خارد ویجن بلی ام بربرن لی بلی جزایری مه از بربرم لی بلی ماروکی مه یعنی از بربرم لی بلی تونسی مه خواه که تونسی دبینه خواه که جزایری دبینه خواه که فاسی یعنی ماروکی دبینه او پرانیا بربر آجی مخابنج خارد ویجن ام عربر جبر کو دولاتی کو بربرلی جیان دکن جزایری دا تونسی دا ماروکی دا عرب دستلات داره یعنی یکو دستلات داریه دانه یکو سر حکمن یه ریوبرن ممکنه اصلی وان بربر بن لیبلی وکه عرب هر تشتیوان لگوری عرب آیه زمان عربیه دبستانه دا و عربی پرورده بینن زمان بربران د تو ولاته کی دا وکه زمانه که پرورده نهاتیه ناس کرن تنی دهن ولاتان دا یعنی هم ولات از بجم به جزایر ماروک تونس دا هم هریمان دا بربر دکارن بزارو که خواه بربری بدن فرکرن چواکو لترکیه اف چند ساله مافتانه کرداکو کرد بکاربن زارو که خواه مکتبی دا بشینن درسین کردی فر بکن بربر نبونه خودی هزه که سیاسی لطو ولاته که جی پروبلمه که سیاسی چه ناکن دخوازن کردا بکن و که بربرا یعنی کرد لسوریه لعراق لترکیه لإیران پروبلمه که سیاسی چه نکن برا کرد چخوارا بیجن ام کردن لیبلی کرده کود ناوا مثلا کرده باکر ناوا سینور فرمیه ترکیه دا بیجن ام ترکن چه اکو بربر جزایری دا بیجن ام جزایرینه ام جزایرینه یعنی پنکی وان دا بیجن ام عربن کردن عراقیش خوارا نبیجن ام تایبیتی کردن خودی هریمه که خسرن ام کردن لیبلی ام عراقینه یه سوریه جیولو yani Kürt bejin em Kurd'u libeli em Suriye'ne u ser axa Kurda her waj boy rojlat julu ser axa Kurda jbo Kurda tu mafeke ku Kurdan veke geleke cuda dibine nas nakib yani ev mafi ku Kurdara hatiye nas kirin li Irak'ı mesela veke herimeke xeser başuri Kurdistan'ı خودی پارلمانتوی که هیه دخوازن ویجی جدستی کردان هدی بکشینن پارادیگمایی که اولو هیه از نابجم اف پارادیگما وی سر بکوه سر ناکوه لیبلی پارادیگمایی که اولو دخوازن لهمبر کردان بکن پراتیکی نرم نیزی کردا ببین چواکو مثلا جزایری بربریش خواهد ویجن بربری نه کس ایریشی واناکه berberi dünava jiyane da berberi da akfın kes erişivana ke. Xazın ulu nerm niziki kurda bibin. Mesela
Türkiye hon dizanın jivir çend sal berici belki nahajî lehneke bajarên Türkiye bi taybetî lehnekî bajarên Behrareş mirov bi Kurdî biaxivin êrişê Kurda dikin. Dixwazin wî jî nerm bikin. Yani Kurd li her derê Kurdî biaxivin, li her derê bixwazin müzîka xwe çê bikin, müzîka xwe çê bikin. Folklora xwe pêş bixin, folklora xwe pêş bixin. Kes qarişê wan nebe, lêbelê bi derfetên dewletê jî zêde nehêlin ew xwe li pêş bixin. Bi derfetên xwe dixwazin Kurdî biaxivin, dixwazin kültûra xwe pêş bixin, folklora xwe pêş bixin, zimanê xwe pêş bixin, bi derfetê xwe birat pêş bixin. Kes qarîş nebin. Nerm em nêzik bibin, da ku Kurd serî hil nedin. Yani bi vî awayê dixwazin nêzik bibin. Çawa ku li Marok, li Tunus, li Cezayirê nêzîkê berbera dibin, wilo jî nêzîkê Kurda bibin. Lêbelê Kurd hêdî hêdî xwe rihet hîs bikin ama di nava wan welata da jî bihelin. Yani siyaseta ku niha li Rojava dimeşe bu ê awayê. û heteşê jî weke parçeyeke vê paradigmayê dimeşîne. Ji ber vê yekê tekiliyê dewleta Tirk û heteşê başin. Tekiliyê dewleta Tirk û Bexdatê başin. Tekiliyê dewleta Tirk û Tehranê jî dualiyê de baş bûn, ji vir şûn da jî mümkün e cardı baştir bibin. Dixwazin bi hev re siyasetekî wilo paradigmayeke çawa li dij berbera hatiye meşandin li dij Kurda jî bimeşînin. Yani bu awayeke nerm nêzîkê Kurda bibin, hêdî hêdî Kurda entegre bikin. Nav jî lê kirine, entegrasyon. Li Rojhilat, li Rojava dest pê kiriye, hêdî hêdî li Bakur jî wê dest pê bike. Bakur da jî Kurd li her derê bixwazin zimanê xwe biaxivin wê biaxivin. Lêbelê dewlet derfeteke fermî nede Kurda ku Kurd zimanê xwe weke zimaneke perwerdê li pêş bixin. Li Iraqê ev xeterî metirsîl li hember Başûrê Kurdistanê jî heye. Divê em ya jî bizanibin. Yani bira kes xwe nexapîne nebêje Başûrê Kurdistanê ji salê 1990 vir ve weke herêmeke xweser e, weke herêmeke otonom e. Xwedî hemû dezgehên xwe yê dewletê ye. Kes nikare êdî wê hilweşîne. Divê kes xwe nexapîne. Belê rast e zehmete wî hilweşînin lêbelê paradigmayeke jî heye ku li hember Başûrê Kurdistanê dimeşe. Siyaseta Bexdatê li hember Başûrê Kurdistanê wilo ye. Mesela ji vir 10 sal berê hevalê ku ji wê derê hatine dizanin, mesela li Erbilê, li Süleymaniyê, li Duhokê bajarên Kurdistanê, bajarên Başûrê Kurdistanê zêde Ereb tune bûn. Karmendên Ereban zêde tune bûn. Niha biçin Erbilê, biçin Süleymaniyê, biçin Duhokê, biçin Zaxo, Selahattin û her wekî din binêrin zêdetir karmendên Ereb hene. Zêdetir Ereb têne Kurdistanê jiyan dikin. Hêdî hêdî wê zêde Ereb bikevin Başûrê Kurdistanê eger herêma Başûrê Kurdistanê tedbîr negire wê Başûrê Kurdistanê ji vir 10 salê dişûn da bibe weke parçeyeke welatên Ereban yê Iraqê. Ne parçeyeke welatê Kurdan yê Iraqê. Weke parçeyeke welatên Ereba yê Iraqê wê bibe. û hêdî hêdî wê wilo bikin ku taybetmendiyên Kurdî li Başûrê Kurdistanê jî tengav bikin. Heman tişt ji bo Rojhilat jî merû dikarin bifikirin lêbelê rewşa Îranê ne zelal e. Em nizanin wê çawa bibe. Hûn dizanin şereke niha Amerîka û İsraîl li hember Îranê dimeşîne. Ev şer hatibû sekinandin lêbelê qasê ku agahî em digirin careke din êriş çêbûne li hember Îranê. Em nizanin gelo rewşa Îranê wê çawa bibe. Lêbelê rewşa Îranê eger zelal bibe heman paradigma li hember Kurdên Rojhilat jî wê bêmeşandin. Rewşeke wilo niha li hember Kurda dimeşin. Ha ev paradigma wê ser bikeve ez bawer nakim. Çima ez bawer nakim? Ji ber ku ez bi gelê Kurd bawer dikim.
gelê Kurd ku ji bi sedan salan vir ve em bêjin. Yani carna em daxivin em dibêjin ji salên 1925 vir ve. Yani ji îsyana Şeyh Said vir ve em dibêjin Kurdar wekasa îsyan kirin, serî hildan û salê 1960 da jî dîsa xwendevanên Kurd tekoşîn. Di salê 1970 da cur be cur rêxistinên Kurdan çêbûn. Di salê 1984 vir ve jî tekoşîneke çekdarî dest pê kiriye heyan hat meşe bi xêra wî em dibêjin Kurd wê winda nebin. Na tenê ne ev e. Dîroka Kurdan merû binêrin her dem Kurdan li hember dagirkerê Kurdistanê şereke meşe. Carna şereke tund meşandine, carna şereke lawas meşandine. Sivik meşandine. Libeli dîroka Kurdistanê merû binêrin mesela Türk dema hatine İranê ji İranê xwastine derbasê Anadolya navîn bibin li hember İmparatora Bizans şereke kirine bi alîkariya Kurdan derbasê Anadolyê bûne şûn da tim şer di navbera Kurd û desthilatdariya Osmaniya da hebûye. Li hin herêmên Kurdistanê Kurdan vergî nedaye Osmaniyan. Bi salan, bi sedan salan vergî nedaye Osmaniyan. û dîroka Bakurê Kurdistanê merû binêrin cur be cur dewlet çêbûne. Dewletên herêmî çêbûne. Her dewleteke herêmî jî bi salan, bi dehan salan li ser niga mane û vergî nedane Osmaniya. Li hember Osmaniya tim di nava şerekî da bûne, di nava tekoşînekî da bûne. Yani ji wê derê jî merû bigirin heyan niha Kurdan zanistiyeke bi dest xistiye. Heyan niha nikaribûne Kurda tune bikin, ji vir şûn da jî nikarin tune bikin. Heyan niha nikaribûne Kurda bikin asta berberiyan, ji vir şûn da jî wê nikarin Kurda bikin asta gelê berber mesela. Ez baweriya xwe bi zanistiya Kurda tînim ji ber vê yekê ez dibêjim. Paradigma li dij Kurda di meşe wê ser nekeve. Çend gotina jî taybetî ez dixwazim derbarê niha rewşa CHP ku li Tirkiye bêjim. Hevalên hêja yani dewleta Tirk dewleteke bê hiqûq e. Beriya her tiştê vê bizanin. Zagona dewleta Tirk heye. Lêbelê her tiştê zagonî ne hiqûqî ye. Her tiştê hiqûqî jî nayû manî zagonî ye. Hin tişt hene hiqûqî ne lêbelê zagon nîne di wê derbarê da. Hin tişt jî hene zagon heye kanûn hene lêbelê hiqûqî nîne. Ji ber vê yekê jî li Tirkiye her tiştê diqewime nayû wateyê. Zagoniye an jî ne zagoniye. Hiqûqiye an jî ne hiqûqiye. Yani bi taybetî tiştê ku niha diqewimin li Tirkiye merû nikarin weke hiqûqî bibînin. Ji ber vê yekê jî ev gava li hember CHP hatiye avêtin yani jê re dibêjin mutlak butlan weke em bêjin xaleke ji zagona bingehîn ya Tirkiye. Li gorî wî dadgeh tevgeriyan heyana hin pir dadgehan red kir lêvelê di dawî da dadgeheke qebûl kir mutlak butlan ji bo CHP derket. Tê çi wateyê? Tê wê wateyê ku di 2023 da di qurultaya CHP de tiştên bêhukukî, bêqanûnî çêbûne. Yani Ekrem İmamoğlu û Özgür Özel rüşvet dane delegeyên qurultayê ji bo ku denga bistînin û bi vî awayê Kemal Kılıçdaroğlu di qurultaya 2023 da wenda kiriye. Yani li gorî biryara mutlak butlan ulo tê gotin. Ji ber vê yekê jî rewşa CHP vedigere 2023.
Niha Türkiye devê kî ve bibe divê li CHP hekaretê kirin. Rast e. Ez jî dibêjim li CHP hekaretê kirin. Ev tiştê ku niha tê kirin, tişteke bê huquqiye, bê zagoniye jî. Yani hem bê zagoniye hem jî bê huquqiye. Lê bilê, divê merov vê jî bifikirin. Eger ku rast be, çawa tê gotin, di 2023 da Ekrem İmamoğlu û Özgür Özel rüşvet dabin hineke delegaya, dengê delegayan kirîbin û bi wî awayê eger Özgür Özel bibe serokê CHP, ev jî bê huquqiye. Kiryara li dij Kemal Kılıçdaroğlu û rêveberiya wê demê hatiye kirin, ew jî bê huquqiye. Wê jî divê merov bifikirin. Lewra divê mirov nevêje ev biryar tamamen bê huquqî û bêzagoniye, divê merov wê jî bifikirin. Eger ku rast be, eger ku rast be, tenê Kemal Kılıçdaroğlu'na bi sedan kesê dijî wê demê ji rêveberiyê derketin, li wan jî hekaret hatiye kirin. Ev jî bê huquqiyekî ye. Çima divê li wan hekaret hatiba kirin? Çima li wan hekaret hatiye kirin? Lêbelê bi tevahî dema mirov vilo bifikire, ew jî bê huquqiye ku 3 sala şûn de biryara mutlak butlan derdixî û CHP 3 sala şûn de divî. Ev bi serê xwe huquqsiziyeke herî mezin e. Eger Türkiye welateke huquqê ba, di 2023 da Kurultaya CHP çêbû tê de rüşvet hatibe dayîn, di aynî demê de di wan rojan da di nava demeke Kurd te tespît dikir, mutlak butlan wê demê derdixist. Ama li kê derê? Ev huquq li kê derê? Ev dadgeh li kê derê? Li welateke weke Tirkiye dadgeheke wilo tune, huquqeke wilo tune. Ji ber vî yekê jî sekinîn 3 sala şûn de. Çima 3 sala şûn de? Ji ber ku pêdiviya AKP bi vê demê heye. Di vê demê de pêdiviya AKP bi rewşeke wilo heye. Yani AKP dixwaze niha di nava CHP da tevliheviyeke çêbike. CHP parçe bike. Zaten eger wilo devam bike, qasê ku min Kılıçdaroğlu fêm kir, vê sibê bi rojnamevana ra daxifî, ew naxwaze heya 2 sala jî belkî 2 sal û nîvê di jî Kurultayê çêbike. Wê demê Özgür Özel tevê hevalê xwe ve neçarin partiyeke nû çêbikin. Dema CHP partiyeke nû çêbike, li karê kî tê, li fayda kî tê ya Erdoğan tê. CHP perçe dibe. Partiyeke nû ya Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu û hevalên wî, partiya Kemal Kılıçdaroğlu. Tê gotin ku Özgür Özel wê zêdetir denga bistîne. Biraz zêde denga bistîne. Çikî distîne? Ji tabana CHP distîne. Herhalde Özgür Özel partiyeke nû çêbike ew naçe ji AKP, ji MHP, ji Dem Partiye, ji partiyê din denga nastîne. Ve dîsa ji tabana CHP denga bistîne. Ve tabana CHP parçe be. Partiya Özgür Özel û Ekrem İmamoğlu mümkün e di hilbijartinên pêşwext ku di dawiya 2028 da wê çêbibe serî derdorê 15-16 denga bistîne. Partiya niha CHP ya Kemal Kılıçdaroğlu jî ve derdorê serî 8 niha belkî 10 denga bistîne. Ve du partiyê piçûk bikevin parlamentoyê. Partiyên piçûk dema ketin parlamentoyê dengê xwe zêde nikarin derbixin li hember desthilatdariya Erdoğan. Ev li îşê li karê li feydeya Erdoğan tê. Ya din pêdiviya Erdoğan divê demê de bi hilbijartinên pêşwext heye. Mesela eger li Tirkiye hilbijartinên pêşwext çê nebin, careke din Erdoğan nikare weke namzetê
سروکماریه خواه دیار بکن. یعنی ده مها 56 2029 دا نورمال هلبجارتن دوی چه ببن هلبجارتن پارلمنتوی اوی سروکماریه لیبری و دمیجی اردوغان نکاره وکه نامزد بشدار ببن اجبو که اردوغان وکه نامزد بشداری هلبجارتن آن ببن دوی هلبجارتن پیش وقت چه ببن یعنی ده داویا 2028 دا هلبجارتن چه ببن اجبو که ده داویا 2028 دا هلبجارتن پیش وقت چه ببن دوی ji parlamentoya Türkiye biryar derbikeve. Biryara ji sisiya dudu. Yani em bêjin 405 parlamenter bin. Ji wan 405 parlamenteran dibe siyaset parlamenter dengê xwe yê erê bidin. Yani parlamentoya Türkiye'de ez bawer dikim 505 parlamenter hene. Ji ber vê yekê jî pêdiviya AKP bi 300 û nêzîkî 7 parlamentera heye. Parlamenterin AKP u ye MHP terin ake pediviya Erdoğan ba alikariya Dem Partiye ji heye ba alikariya beşeke CHP ji heye. CHP dema parçe bu naha en kim ve si çılha parlamenter aliye Kemal Kılıçdaroğlu biminin ev denge xwe bidin ji bo hilbijartinên pêşwex û her wiha Dem Partî dengê xwe bide ji bo hilbijartinên pêşwex Dem Partî hûn dizanin eger Abdullah Öcalan jî İmraliyê ji Dem Partî ra bêje dengê xwe bidin wê dengê xwe bidin û ne mimkün e jî Abdullah Öcalan bêje na wê bêje erê dengê xwe bidin ji bo hilbijartinên pêşwex Dem Partî wê alîkariyê bide AKP hilbijartinên pêşwex çê bibin ev li gorî feydeya Erdoğan Erdoğan di dawiya 2028 da yani bir ihtimaleke pir mezin di meha kanûnê di meha 11 2028 da hilbijartinên pêşwex li Tirkiye çê bibin dema ew hilbijartin çê bûn Erdoğan carekê din dibe namzed û ihtimaleke pir mezin Erdoğan wê carekê din weke serokkomar bê hilbijartin carekê din Erdoğan weke serokkomar bê hilbijartin heya 2033 ya Erdoğan ser hüküm dimine. Yani ji bo vê pêdiviya Erdoğan bi biryara mutlak butlan niha hebû. 2 sal berê derbiketa nedir bu? 2 sal berê derbiketa mümkün e CHP di nava xwe da çareseriyekê dîtima wanê alîkarî nedaba Erdoğan ji bo hilbijartinên pêşwex. Lêberê niha êdî pêdiviya Erdoğan pê heye. Ji ber vê yekê jî biryara mutlak butlan derket. Yani weke min got eger ku rast be Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel rüşvet dabin hin delegayan pêwîst bû ev mutlak butlan 2 sal berê derketiba 3 sal berê derketiba meheke piştî kurultayî derketiba 2 meh piştî kurultayî derketiba Lêberê Tirkiye welateke bêhiqûq ji ber vê yekê jî heya niha ma. Hevalê nêca temaşevanên birûmet bir tiştê din jî hene em ê biaxivin hêvîdarim hûn ê Arwar TV temaşe bikin ji Arwar TV ra bibin alîkar bibin abone û em ê ser ekranên Arwar TV hemû xalên ku di rojeva me Kurdan da ne em ê bigirin dest bu ara şîrove bikin. Heya carekê din bimînin dixweşiyê de silav ve hürmet.